Şewitandina dil felsefeya tenê evîndar dikarin wê bixwînin ji romana bi navê Tirsa Bê Diranî ya nivîskar Helîm Yûsif. Ji roja yekem ya çûna min ê sûkê, zilamê çavzer û sergirtî dabû dûv min. Her ew li pey min bû. Her ku min cira xwe lê xweş dikir da ku pê re bipeyivim, vedicniqî û dibasiya. Carekê min bera dû da, ji taşiyekî xurttir bû. Di kolana duduyan de ji ber çavê min winda bû. Ez bi hinçikiyayî vegeriyame dikanê cem bavê xwe. Ji bavê min bêtir çavên min li şirîkê wî Heseno bû. Eger av bixwesta bî ku ji min bixwaze min jê re tanî. Eger birçî bûbûwa min bi lez doza anîna xwarinekê lê dikir. Kêfa Heseno pir ji min re dihat. Wî weke lawekî jîr û jêhatî yê şirîkê xwe li min dinêrî. Wî nizanîbû ku hemû xizmetên min ji bo çavên Leyla ne. Leyla rengên çavan û bilindayî ji bavê xwe biribûn û xwînşîrînî û nazikî ji diya xwe. Ne tenê dê û bavên wê, belê hetanî bi mirîşkên mala wan ji hemû mirîşkên dinyayê xweşiktir bûn. Min xweziya xwe bi wî çûkî tanî, ew ê ku xwe bê zehmetî li ser dara tûyê ya hewşa wan datanî. Min di xew de didît ku ez difirim û difirim bêyî ku kes karibe bigihê min. Min dixwest carekê tenê ew xewn bibe rastî û ez karibim xwe li ber bejn û bala Leylaya xwe ya tenik deynim û Û serê xwe deynim ser wan herdu memikên nû stewiyayî û têra emrekî bigirîm û yek daxwaz û yek daxwazê ji Xwedê bikim ku ez wiha li ser sînga wê bimirim. Dema ku ji dibistanê vedigeriya ji xwediyê dikana û firoşkaran bêtir tutino û kalo bala wê dikişandin. Wiha jî bala min. Neyê bîra kesekî ku rojekê tutino bê cigare dîtibe. Di çûn û hatinê de digot, Dinya ji tutin û dûmanê hatiye çêkirin. Her tişt weke cigarê didît ku bi agirekî biçûçik dest pê dike û hêdî hêdî diqede. Mirov jî wiha ye. Tutino dibêje, bi qêrîneke kin tê jiyanê û hêdî hêdî ber bi mirinê ve diçe û diqede. Carna bi hêrs serê xwe dixiste nav herdu destên xwe û xwe davête qorzîkekê li wan deran. Cigara herî xemgîn ez im. Cigara ku şewat wê dixwe ez im. Rewşa cigarê ji ya min çêtir e. Mirov dikare agirê ku dirêjayiya wê hêdî hêdî kin dike bibîne lê yê min kî dibîne? Giriyekî germ bi qirika wî digirt. Tutino mîna ku mirov bêriya dostekî şêrîn bike, wiha bêriya girî dikir. Bi dengekî bilind digiriya, heta jê dihat ne dixwest kes wî bibîne, ne jî dengê wî here kesî. Bi herikandina hêsirên germ bi ser dêmên wî ve dilê wî hînik dibû, hêsirên xwe paqij dikirin û careke din xwe berdida sûkê. Bi şûrê xwe yê textikî dihate naskirin. Tu carî bê tutun nedima û dûman jî ji devê xwe çaralî belav dikir. Car caran pirtûkên qalind hildigirtin û li ser dîroka felsefê dipeyivî. Ji bo dîtinên xwe baş bide fêmkirin, şûrê xwe hildida û digot. Hêz, hêz, hêz her tişt e, hêz, hêz her tişt e, her tişt e. Hinekan bi baldarî lê guhdarî dikir û hinekan jî bi tinazî li wî û şûrê wî û tutina wî dinêrîn. Her kesî dizanîbû ku tutino xwediyê felsefa dijî cîhanê ye. Geh li ser dîwaran dinivîsand geh jî bi dev digot, Ez dijî cîhanê me, ez dijî xwe û dijî her kesî me. Di dema dawiyê de ji min re got, Ez di felsefa xweşewtandinê de difikirim, her tiştê me xweşewtandin e, siyaseta me pit û pit û pit hemû şaş û her tişt dişewite, tenê arî di nav destên me de dimîne. Şerê me, em di mala xwe de şer dikin, xirakirin hemû bi ser serê me de ye û dewlet çekan didin destên hinekan ji me ji bo kuştina hineke din. Û wiha em hevûdû dikujin, yanî gundên me, malên me, jiyana me tev dişewite û çi tenê êş û wêran bûn ji me re dimîne. Destê xwe davête şûrê xwe yê textikî û bilind dikir. Heta bi vî sîlahî çiqasî xeter e jî lê dîsa me tenê dişewitîne û gava li me teng dibe em tên bi destên xwe xwe dişewitînin. Titino bi lez bi şûrê xwe xêzkeke gilover li dora xwe çêdikir. Binêre Mûsa, birê min, em weke du pişka ne, dora me jî ev xêza agir çêkirine. Dibe sûcê Sykes-Pîko be, dibe sûcê me be, lê dawiya dawî em bi xwe vedidin, xwe dikujin, xwe dişewitînin. Tutuno dikete van şîroveyên berfere, gava didît ku. Gava didît ku ez hatime lê guhdarî bikim, kêfa wî jî pir ji min re dihat û dev davête xelkên sûka dizan. Tev ku her dem li nav wan diçû û dihat. Ev xelk çawa min bê hiş û beredayî dibînin ez jî wan wisan dibînim. Ew jî rast in ez jî rast im vêce hesab li cem te ye. Dibe tu bibêjî Tutino hingî felsefe xwendiye serê wî tevlî hev bûye. Na, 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 na. Rastî bi xwe weka leşfiroşeke arizan e. Dibe ku bi her kesî re be. Rastî bi xwe weke leşfiroşeke arizan e. Dibe ku bi her kesî re be. Ez bi xwe ji tutino aciz nedibûm. Her ku min derfet didît min berê xwe dida sohbeta wî û bi saetan dipeyivî. Min jî guhdarî dikir û hîn dibûm. Çend caran jî Leyla bi hevalên xwe re Dema pêrgî tutino dibûn, pê re dipeyivîn, hinek pê dikenîn û hinek pê re diaxifîn. Ew ji deverekê diçû devereke din, taştê li dikanekî dixwar û firavîn li cem yekî din û şîv li cem yekî din. Carekê ji min re digot, Ez û ev zimanê sor in. Bi xêra wî ez nanê xwe dixwim, ev jî kar e ha, tu têdigihîjî. Erê, lê tu dijî her kesî yî. Tu çima li çakûçê wan naxînî da ku ji te hez bikin? Rûyê wî bi gotinên min re hate guhertin. Cidiyetekê ew girt, mîna ku birîn bibe. Na Mûsa na! Na, na! Wisa nebêje, eger ez ji birçîbûna bimirim jî ez xiyanetê bi xwe û bi rastiya xwe re nakim. Bîr û baweriya min ne ku ez dijî her tiştî me, belê min xwe dîtiye û her tişt dijî min e. Ji ber vê ez bixwazim nexwazim ku ez li rastiya xwe xwedî derkevim, divê ez jî dijî wan bim. Min nedixwest wiha be, lê wiha ye. Dibe tu niha tênegihêjî, lê. Eger tu hinekî bifikirî tu yê zanibî ez çi dibêjim. Bi qedandina peyva xwe re serê wî di nav dûmana cigareyên pêçayî de ma û çavên wî yên nîvgirtî li dor li xaleke ne diyar meyze dikirin. Tutuno li serê bajêr maleke li gor xwe ku hemû odek bû ji xwe re ava kiribû û carna jî li hewşa xwe ya biçûk rûdinişt, dixwend û cigare bi dû cigarê dikişand. Li sûkê jî carna zarok lê diciviyan û bi wan re dileyîst. Tutuno kulma destê xwe digirt û ji wan dipirsî, Gelo çi di nava destê min de ye? Hineka digot pere, hineka digot kevir e, hinekan jî digot hingulîsk e. Lê Tutuno destê xwe vedikir û bi yek dengî ji zarokan bilind dibû digotin, Destê te vala ne. Wî li wan divegerand û digot, Na, na, dinya ye dinya, dinya di destê min de bû. Zarok behetî diman, tê nedigihiştin û dibû tîqa tîqa Tutuno. Ji xwe dinya vala ye, piçikek baye û diçe, namîne. Encex hûn kal bibin heta hûn bawer bikin kuro vaye ez niha ji we re dibêjim law dinya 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 vala ye vala ye. Zarok bêyî ku fêm bikin belav dibûn û titino ji xwe razî berê xwe dida mezinan û ji wan re qala felsefa xwe dikir. Sûk bi titino germ dibû ji ber ku tiştek nedima û xwe nedixiste nav. Wekî ku kêfa hinekan jê re dihat, wiha jî hinekan jê nefret dikir. Hevaltiya wî û Kalo li sûkê xort dibû. Ji malê bêtir her du li sûkê diman. Eger kesekî bigota Kalo dibe ku yekser nehatibana naskirin lê Kalê Trumpê ji xwe her kes wî nas dike. Baloneke ji çerm mîna meşkê bû û nexşê erdê gilopaz li li ser bû. Dikir û nedikir nikarîbû bi dev pivdana. Ji ber vê Trumpe hildigirt û ba dida wê balonê ku meşk dihate binavkirin. Di tûrikê wî de pelmelên kevn, entîk, Trumpe û meşk û tiştin din hebûn. Ev meşk erd e, erd. Ev erda ku em li ser dijîn. Ez dixwazim wê bigirim. Ez dixwazim wê bigirim û dagirim, lê tim bi qule û kun e. Meşk datanî erdê, berê lingê xwe û bi trumpê difilitî ser pişta wê. Her û her wî ba dida meşkê. Geh dihate dagirtin, geh dibû lastîkeke çilmisî. Ne tenê riha wî ya dirêj, belê simbêl û cilên wî jî hemû spî bûn. Li qurzîkeke sûkê kursiyekî kevnî ji text û qalind ji xwe re danîbû û her roj li wê derê entîke wiha nav li tiştên xwe dikir, difirotin. Entîkeyên wî firaxên kevn, guhar, bazin, tizbî, pirtûkên pelzer û kevnik, teyr û tilûrên ji cepsîn û textik û hesin, her wiha çi tiştê ku bi dest diket û mumkin bû bê firotin. Bilûra Kalo. Bilûra Kalo li wê sûkê bi nav û deng bû. Di ber re her dem çîrokên xwe û siltan û padîşahan digotin, Ez şahinşahê erd û asîmanî me, şahinşahê ku dîrokê ew xapandiye. Dîroka segbav, dîroka ku tenê pişta xwe ji xurtan re û kesên bihêz re dide erdê. Kalo geh li bilûrê dixist û pê re bi xewn û xeyalên xwe re diçû û hey diçû. Geh bi hemû hêza xwe ba dida mişka xwe ya bi qul, geh jî di stran û çîrokên xwe û sultan û şahinşahê demên tozgirtî ji dîrokê digotin. Xelkên sûkê him hînî kalo û çîrokên wî bûbûn, him jî hînî tutino û şîrove û sloganên wî ya dijî cîhanê bûbûn. Kalo li şopa lawê xwe yê siyasî digeriya. Ev deh sal in ku du kesên bi çek û bi cilên sivîl hatin ew ji malê derxistin û ew roj û ev roj ne kes cihê wî dizane. Ne jî ne jî kes wêre lê bipirse. Çend caran yên girtî dihatin berdan diçû ji wan dipirsî lê heta niha negihiştiye tu encamê. Pêxember Îsa du bû berî 2000 salî bû ji xwe pêxemberê misilmanan dora 1500 salên wî ku derketiye. Lê ez padîşahê demê ev hezar hezar sal in ku pif dikim vê meşka ku navê wê erd e. Her qulek tê girtin quleke din vedibe. Gava kun hemû têne girtin trompa min xira dibe. Civata herî xweş li ba min ew civata ku ez bi tûtin û kalo re dihatim cem hev. Rojekê tûtino bi min re hat û di navbera bavê min û şirîkê wî Heseno de rûnişt û got, Bi Xwedê ev şirîkatiya we nakeve serê min. Bavê min û Heseno herdu bi hev re şaş man. Çima tûtino nakeve serê te? Tûtino werîsek dûman bi serê xwe xist û got, Ma serê du baranan di beroşekê de dikelin, bav û kalên me yên berê wiha gotine, ne ku ez dibêjim. Ez ketim Ez ketim wê baweriyê ku bavê min û şirîkê xwe her yek di dilê xwe de dibêje xebera te ye tûtino. Lê her tiştê di dil de ma tê gotin. Min jî di dilê xwe de digot, Ez ê çawa karibim delala dilê xwe Leyla bibînim? Min wan rojan Leyla pê hesandibû ku ez miriyê dîtina wê me û ez dikarim jiyana xwe rehet mîna vexwarina qurtek av jê re bikim qurban. Tirseke bêdeng di çavên wê de bû. Hezkirin ne ji bo me çêbûye. Ev welat ne welatê evînê ye. Tenê mirov kare li vî welatî bimire û hetanî bi mirinê bi hewceyî erêkirina muxabarata ne. Min dixwest ez bala wê bikişînim ser bêhna evînê ya ku mîna giyayê kesk li şûna piyên xwe şîn dihêle. Lê bêtir rewşa siyasî ew bêzar kiribû. Carekê ez bi gotinên xwe behitî hiştim û got, Ne tenê zimanê kurdî qedexe ye li vir Mûsa. Dema zimanê men, dema zimanê mirov qedexe be, xewnên wî jî qedexe ne. Hezkirin jî ji bo me xewn e. Tu dixwazî çi bibêjî Leyla? Bi du çavên xwe yên awirtûj û têrwate li min nihêrî û got, Ez dixwazim bêjim Mûsa ji xew re be, ji xew re be. Piştî wê axaftina Tutino di demeke kurt de dawî li şirîkatiya bavê min û Heseno hat, ji hev veqetiyan û her yek bû xwediyê dikaneke cuda. Leyla ma di nava mija rojên dijwar de. Dîtina wê bûbû hesret, bûbû xewn. Ji xwe xewn jî qedexe bûn. Ji wê gavê de ez tim pê dihisiyam ku pêjna Leyla tê. Her ku ez dizîvirîm çavê min diketin du çavên zer. Bi xwîneke sar wî mêrikê sergirtî û çavteng û kor li min dinêrî. Ez difikirîm, ez rojekê rahêjim demançê wî bidim ber guleyan û xwe jê rehet bikim. Lê piştî kêlîkekê wê ramana ku ez qatil bibim tirseke mezin dixiste dilê min û min xwe ji lêxistina xeddar re amade dikir. Eger vê carê ez vî mêrikî çav zer koriyê wî mîna yê miriyekî ye bibînim, ez ê bi qepara wî bigirim û ez ê wî di nav lingên xwe bidim, ez ê erda vî welatî hemî pê paqij kim. Ez ê. Erda vî welatî hemî pê paqij kim. Dîroka tirsê ya ku dibêje beşê duyem ji destnivîsa bêxwedîmayî her ji pênûsa Helîm Yûsif. Tirs. Rûdaneke cîhanî ye. Li her deverê û di her zemanî de tê dîtin. Dibe di dîrokê de ji hebûna mirovan bi xwe jî kevintir be. Ji ber ku lawir jî ditirsin. Bê mirov tirs wateya xwe winda dike, wiha jî bê tecrûbe zehmet e mirov têbigihêje bê çêj û rengê wê çawa ye. Hestên çawa bi xwe re tîne û şûneke çawa li pey xwe dihêle. Tirs tiştekî wiha ye ku hetanî mirov bi çavê serê xwe nebîne nizane bê çi ye. Min behsa çîrokên pîrika xwe kiribû û min ew nîvço hiştibûn. Pîrika min wiha digot, Zêdeyî pênc zêdeyî pênc şevên li pey hev çîrokên pîrika min berdewam kirin. Tiştê ku ji wan bûyeran tê bîra min ew e ku ew kalemêrê ku bi xwe Teyrekî qerase bû, evîndarê qiralîçeya li girêdayî bû. Bi şevî zincîra pê dihate girêdan vedikir, pê re dinivist û bi roj dîsa ew ji lingê wê ve girê dida. Nizanim xîret bû an ku sedema vê girêdanê an jî tunebûna baweriyê bû an jî ceza bû. Pîra çîrokbêj digot ku berê ew jina qiralekî bi nav û deng bû û bêyî bi xwe behsa teyrê kal ew revandibû ji xwe re û hîna di bin wê tirsê de ye ku dest jê berde û vegere cem mêrê xwe yê berê. Tiştê ez êşandim dîsa tirs bû. Hetanî bi hetanî bi qesreke bê serûber weke vê qesrê. Hetanî bi kalekî ku geh dibe teyr û geh dibe mirov ji tirsê xilas nebûye. Tirs li dû girêdana qiralîçeya xweşik de ye, li dû hêsirên wê ne, li dû lez û beza teyrekî kal e. Her wiha li dû wan teyrên xemgîniyê ye ku ji nişka ve Ji nav çavên wî difirin. Rojekê Teyrê Kal di xewna xwe de dibîne ku Ezraîl dibe mêvanê wî. Ji wê rojê de ji mirinê ditirse û ji bo ku weke zalim neçe gorê, qiralîçeya girêdayî serbest dike. Qiralîçe matmayî dimîne, gava ji nişka ve xwe bê qeyd û zincîr dibîne. Wiha jî teyrê kal dinêre ku qiralîçeya wî bi heman bêrîkirinê û di heman cihê ku lê girêdayî de bû li benda wî dimîne û ji berê bêtir jî hez dike. Wiha jî Teyrê Kal poşman bû ku ev jina delal girê dida û bi kêfxweşî jiyana xwe berdewam kirin. Hetanî ku êvarekê Teyrê Kal qala xatirxwestina dawî kir. Ji ber ku weke hemû mirovan roja mirina wî jî hatibû. Lê soz da ku carê direngê kevokeke spî de xuyanî bike. Li ser sînga wê can da. Giyanê wî kete rengê kevokeke spî û firiya. Wiha qiralîçe bi jinika cinî re tenê mabû û di riya kevoka spî re xeber gihande yarê wê. Kawa, da ku bê. Bi wan re dûrî çavên zilamên bavê wê bi hev re bijîn. Jinika Jinika cinî bi yarê xwe re dizewice û di nav heft deryayan de li wê cezîra dûrî destên zirarkeran bê tirs heta roja îro bi hev re dijîn. Her dem ew hest bi min re çêdibin ku pîrika min ne çîrok digotin lê bûyerên rast bûn. Vê gotina bê tirs ez sekinandim. Çawa mirov dikare cezîreyeke wiha bide ber cezîreyeke din, mîna vî welatî em tê de dijîn ku tirsê mezin berî biçûkan xwariya. Nifşekî xeniqî ev tirs sipartiye nifşekî dî ku di nav bêdengiyeke ji rengê tirsê de difetisa. Vê cewê rijandina hibrê ya li ser van rûpelên spî li hember rijandina xwînê ya li ser axeke sar, axeke tazî, axeke xemgîn û bê pişt wê çi kar be bike gelo? Ev dilopa ji hêsirên min ne ku qelsiye şarê min î delal. Bera dilê te bi min neşewte. Ne ku xurtiyê jî ku ez karibim siba xwîna zarokên te li erdê nehêlim. Ev dilop bersiva dengê kuştinê ye ku îro ji welatê min tê. Dema dengê kuştinê tê, dengê êşê zelaltir dibe. Dema dengê dilekî kurd tê, berî ku bibe armanca guleyên kînê baran tê. Em jî destên xwe davêjin firçe û rengên çêkirina tabloyan û pê re distirên. Wê stran û tablo çi bikin gava ku sol dipeyivin? Wê stran û tablo çi bikin gava ku pêlav û şekal û sol dipeyivin? Îro lîstik lîstika ling û piyan e. Lîstik jî ne maça futbolê ye, maç maça mirinê ye û lîstikvan jî hawa ne, hemû xuyanî ne. Em û ew baş hevdu nas dikin. Sêwiyên qatil û kujerên dayikan. Stûnên konên wan ji hestiyên kuştiyên me çêkirîne. Bûne lîstikvan û hatin bi ser me de îro. Xwezî carekê tenê adareke bê xwîn bi ser me de bihata. Mû bi serê zimanê dil vehat hingî ku dibêje. Êdî qatil nikarin dadgehan ji xwe re vekin. Cihê ku em hawara xwe bibinê êdî hêza destê min û te ye. Kanî destê xwe bide min Qamişloya min. Were em bi hev re careke dî rahêjin cendekên mirovên xwe yên ku tenê ji ber ku hîna bi germayî li stranên evînê guhdarî dikirin hatine kuştin. Ew pelên kesk yên ku li şûna darbestên wan bimînin ji bîr neke. Were strana xwe ya dawî bibêje li ser van ciwanên ku berî lîstik dest pê bike ketibûne nav xwînê. Nizanîbûn çiman ewqas kevir û gule ji bo vî lîstikê hatine amadekirin. Ev lîstik lîstika mezinan bû. Ew jî tênegihiştibûn bê çawa lîstikên wiha têne meşandin. Ew zarokê ku guleya wî eskerî dawiya jiyana wî anî dilê min bû. Dilê zarok, dilbijokê lîstik û kêfê, dilê temen kun strana nîvçoya serjêkirî, ew zarokê ku guleya wî ya eskeriyê dawî jiyana wî anî, dilê min bû, dilê min bû, dilê zarok. Dilbijokê lîstik û kêfê dilê temen. Temen kun strana nîvço ya serjêkirî, straneke nîvço ya serjêkirî.